ev dîmenên bombebarana çapxaneya Sîmafên weke ku hûn jî dibînin temaşevanên hêja li vê derê ev otomobîla xuyaya ku ji bo veguhestina endaman ji bûna veguhestina xebatkarên çapxaneya Sîmaf de hatin bikaranîn û di heman demê de ev jî alavên bi taybetî ev jî alavên veguhestina kel û pelanên wer diyar e ku ev ê çapxaneyê ji bo pêdawîstiyên xwe bikar de anîn. Ev karê min bînê ser vir dîmen jî ev jî çapxane ye. Ev cihê ku pirtûk tê de têne çapkirin wekê me gotî çapxaneya Sîmaf pêdawîstiyên zarokan bi taybetî ji bo zarokên koçber her wisa pirtûkan çap dike ji bo pêşxistina qada rewşenbîriyê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê kar dike bûyî awayî weşanê dike. Cihê xebatkaran e, cihê em bibêjin xebatkar û karmendên çapxaneya Sîmafin weke hûn jî dibînin temaşevanên hêja li vê derê jî wêraniyeke gelekî mezin rûdaye li her derê yani her derê wê kel û pelên wê her tiştê wê ji hev ketiye. Ji xwe li gorî ku xuya dibe jî dewleta Tirk a dagirker bi giştî binesazî û jêrxaneya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê çavkaniyên jiyanê cihê debarê bombebaran dike. Ev der jî cihê çapxaneyê ne her wer xuyaya çawa wêraniyeke dijwar li vê derê rûdaye. Li vê derê xuyaya kes jî birîndar bûne. Em xuyaya li vê derê xebatkarên ku li ser vê derê dixebitin birîndar bûne. Ev jî bi taybetî ewan pêlavên wan xebatkaran in yên ku li cihên wan mane yên ku di encama vê êrişa bêbext vê êrişa hovane ya dewleta Tirk û dijî vê çapxaneyê pêk anîn weke hûn dibînin alav û amûr û çapxane û kel û pelên ku di hundirê çapxaneya Sîmaf da bi temamî rûxiyan e têk çûne ji xwe banê wê jî bi awayekî giştî têk çûye li her derê wêraniye li her derê zirar û mezinek yan jî zirar û ziyaneke gelekî mezin rûdaye. Ev jî pel û kaxizin yên ku ji bo çapkirina pirtûk û çapkirina kovar û rojnameyan dihatin bikaranîn ev na bi awayekî giştî êdî hatine şewitandin ev jî şewitîne li her derê wêraniye bi rastî her der têk çûye. Ev dewleta Tirk a dagirker ev di danê sibaha îro da çapxaneya Sîmaf ya li naverasta bajarê Qamişlo bombebaran kir di encamê da li gorî agahiyên ku me bi dest xistine çar xebatkarên çapxaneyê şehîd bûne hinek jî birîndar bûne. Ev karê min dîmenan zêdetir nîşan bidin.